Daxuyanî ji bo raya giştî li ser navê jinên Efrîn û Şehbayê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, kuştina jina ciwan Şêrîn Oso ne bûyerek tenê an kiryarek bêser û ber bû, lê belê sûcek pêşwext bû, encama rêzezext, şidet, navmalî û êşkenceya psîkolojîk û fîzîkî ya ku wê ji destê mêr û malbata xwe kişandibû. Ev di çarçoveya zihniyeteke baviksalar a kujer û bêdengiyeke civakî û qanûnî de qewimî ku rê da van binpêkirinan berdewam bikin. Tiştê ku qewimî kuştineke hovane bû, digel hewldanên aşkere yên sextekirina rastiyan û veşartina li pişt hinceta derewîn a tiştê ku jê re digotin rûmet. Ku binpêkirinek eşkere ye ya mafê jiyan û rûmetê, rûmeta jinan e. Em. Jinên Efrîn li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê piştrast dikin ku ev sûc rastiya êşdar ku a ku jin pê rû bi rû dimînin nîşan dide, nemaze li herêmên dagirkirî ku bêcezatî pir zêde ye û adetên civakî ji bo rawekirina tundî û kuştinê têne bikaranîn li şûna ku sûcdar hesab bidin. Berdewamiya vê nêzîkatiyê dê bibe sedema bêtir qurbanî û êşê. Em daxwaz dikin ku mêrê qurbanî û malbata wî wekî kesên ku rasterast berpirsyarê sûc in, hesab bidin. Em rayedarên ewlehî û dadweriyê yên li Cindirêsê hişyar dikin ku çêrûkên xakuştinê an jî her hinceteke civakî ya ku armanca armanc dike rastiyê veşêrê qebûl nekin. Em teqez dikin ku pêwîst e cenazeya qurbaniyê ji bo komîteyeke bijîşkî ya dadwerî ya serbixwe û bêalî were pêşkêşkirin da ku şert û mercên sûc bi tevahî bê zext werin eşkerekirin. Her wiha em bi tundî her hewldanek ji bo şilkirina dozê bi riya lihevhatinan an lihevkirinên civakî red dikin. Xwîna jinan ne mijara bazarkirin an peymanan e. Em bang li rêxistinên mafên mirovan, femînîst û navnetewî dikin ku lêpirsînê bişopînin, zexteke cidî bikin da ku edalet pêk were û parastina jinan nemaze li herêmên dagirkirî û li seranserê Sûriyeyê misoger bikin. Parastina jinan pêdivî bi derxistina qanûnên hişk û dadperwer heye ku şideta navmalî û kuştina jinan sûcdar dike. û garantî dike ku sûcdar ji cezayê xilas nabin. Her wiha destwerdana saziyên hiqûqî û mafên mirovan ên serbixwe hewce dike da ku jinên ku di bin gefê de ne biparêzin û beşdarî rastîn û bibandor a jinan di jiyana siyasî û civakî de civakî de û di avakirina Sûriyeya nû de Sûriyeyeke edalet, wekhevî û azadiyê misoger bikin. Ji êşa Şêrînê û ji êşa hemû jinan em dengê xwe bilind dikin. Jin jiyan e, jiyanê nekujin. Na ji kuştina jinan re, erê ji bo edaletê, erê ji bo parastina jinan û erê ji bo Sûriyeyeke azad û demokratîk ku rûmeta mirovan bê ferq tê de were parastin.